Li navenda bajarê Rihayê dergeh ango gola masiyan bi av, masî û şûnwarên dîrokî ku li hewildoriya wê ne balê dikişîne û geştyar jî bi serdanên xwe dergehê şênî dikin. Hin ji wan bi tenê, hin ji wan jî wek grûp ji nav welat û derveyî welat her tim serdanên geştyarî dikin. Cemal Mermerkaya teqrîben 50 sal e ku li dergehê ango li ber gola masiyan zadê masiya difiroşe û tîne ziman ku herî zêde demsala havînê de serdan zêde bin jî her tim geştyar geştê xwe ji bo vê derê didomînin. Ben 50 senedir hemen hemen bu gölün içinde. Temenê min li vê derê bi firotina zadê masiyan derbas bû. Teqrîben 50 sal e min zadên cuda firot heta îro. 10 sal e jî em vî zadê taybet difiroşin. Em rojane 150 û carna gelek zêdetir zad difiroşin. Yên serdan dikin jî pê masiyan xwedî dikin. Li vê derê pêşwazîkirina mêvanan ciyê keyfxweşiyê ye. Grûbekî geştyar jî ji Kolombiyayê hatine û piştî ku li çendî bajarên Tirkiye û Bakur geriyane niha jî serdana dergehê dikin. Juan Carlosê ku ji Kolombiyayê hatiye jî radigihîne ku geşteke gelek xweş kirine. Ji bajarê Stenbolê çûyîne Trabzonê, piştre jî derbasî Erzurum, Qers, Wan û Diyarbekirê bûne. Îro jî li Rihayê serdan dikin. Bueno, llegamos de Colombia el 11 de octubre a Estambul. Hemû cihên ku em lê geriyan cihên gelekî xweş bûn û me geşteke bêhempa kir. Ji 11 cotmehê ve em digerin û baş e ku em ji Kolombiyayê hatine û van deran jî nas dikin. Li Rihayê jî cihên dîrokî hene û hêjayê dîtinê bûn. Geştyar li gel ku zad davêjin masiya bi cil û bergên xwecî û dîrokî jî dîmenan dikişînin. Esra Nur Türker jî ji Stenbolê hatiye û tîne ziman ku her derfet dibîne digere û du roje jî li Rihayê digere. İki gündür buradayım. Genelde Ez du roj e li Rihayê me. Ez ji geşt û gerê pir hez dikim. Hem li Tirkiyeyê hem jî li cîhanê gelek jî digerim. Lê yekem car e ku hatim Rihayê. Min serdana Girê Miraza, malên li Heranê kir û niha jî hatim Gola Masiyan. Ez ê serdana navçeya Xalfetiyê jî bikim û vegerim. Çîroka Gola Masiyan ango dergehê jî wiha ye. Bawerî ew e ku dema Hezretî İbrahîm davêjin agir, agirê pêketî dibe av û darên wê jî dibin masî. Bi wî awayî ev gola masiyan çê dibe û dibe wek dergehekî. Sıddık Eren, Kurdistan 24, Riha.